Kurdî ye. Ez roja we ya zimanê Kurdî serî de pîroz dikim. Ev roj rojeke qedîm e ji bo me. Di rojeke wisa bi wate de derketina xwe jî ez bi wate dibînim. Tekoşîna me xilas nabe. Heta rêbertiya me gelê me azad nebe. Azadî ji me re tune. Niha ez derketime ama hezara hevalê me dibine zindana de neçike. Heta ku hevalê me gelê me azad nebe, azade gezê takekesî ne mümkün e. Gerek meriv xwe nexapîne. Ez jî dihaya wê de me. Ji bo îro û şûn de jî heta ku gelê min, hevalê min azad nebe, çi ji destê min were ez ê bikim û li layîqê hevalê xwe û a hevalê ku di rêya azadiyê de şehîd ketine layîqî wa bim û tekoşîna wa bidim meşandin.